Evare ve bxir binerin çarpel medya. Em şev dîsa behevra di bernamaya panorama heftê dane. Em ê divî bernameyê da dîsa bûyerin vî heftê bûyerin germên vî heftê ku li Kurdistanê û li dinyayê li cîhanê qewmî ne em ê çend hebeke elbet em nikarin dê teva nîqaş bikin lê em ê pênc şeş xalî me hene em ê li ser wana nîqaşa bikin bi mêvanê xwe re. Mêvanê min du mêvanê min ên rêzdar hene ku nêzîkî pêncî sala di têkoşîna azadî û rizgariya Netewek Kurd da têkoşane çil jêr çil jor kedek wanê mezin heye. Ez bank dikim bira wana bînwerine ekranê yekî jî Nihat Akar bixwe hem hemşeriye min e lê em ne merfê hevin ez wî bêjim bira millet sayok neket lê pêncî sal em hev ji nêzik ve nas dikin û di têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê de kedawiyê zêde giring heye. Her wiha dîsa Baran Hemze ew jî hevalekî me dîsa pêncî sal ku ji nêzik ve em hev naz dikin û kedekî giran di têkoşîna azadî û rizgariya Kurdistanê de daye û siyaset jî kiriye her wiha di gelek ciha da jî kar kiriye. Em ê bi hevra îro rojevê binirxînin û ez ji wan re dibêjim hûn bi xêr hatin. Hêvî dikim em bînerê xwe îro kêfxweş bikin ya jî wan têr bike ji aliyê axaftinê xwe de. Belê hûn bi xêr hatine. Spas mala bav Belê em niha lê binêrin ka di rojeva me da çi heye hevalên rejî eger bikarbin sernivîsa bînwerin dê baş bû. Belê bi kerema xwe mijara me ewilê sernivîsa me ewilê bînwerin ekranê. Berê bûyerên şeş û heftê êlona 1955 11 êlona 1980 û 11 êlona 2001 çi bû û çima bû em ê bi evkê xwe li ser wan rawestin. Hûn dizanin di 1955 da di dema ku Tirkiye û aliyên Yunanî li Londonê di civînekî de hûn li ser mesela Qibrîsê da wê şevê bi amadekarî û aynı her wiha li Tirkiye li bajarên Tirkiye bi amadekarî evkekî avêtin mala Mustafa Kemal li Selanikê wê derê şewitanin ew jî xistine behanekî ku di binî de hemî amadekariya dewleta Tirkiye hebû li gelek bajarên li metropoleyê Tirkiye êrişê kesên ku ne misilman bûn xristiyana kirin ê Yunaniya kirin ê Pondusa kirin gelek denk kirin ku duwê da gelek kes jiyana xwe ji dest da û gelek kes jî birîndar bû bi sedan xanî mal awayî hatin şewitandin û her wiha dîsa
gel halk koşkir hatın girtin var hasıl devlete dagirker Türkiye bu bahane او که نوافه یونانیا ج روما ج پوندوسا ورحل او ج ارمنیا دیسا دوی دمی دا ج صافی کر به صدان مالاکو شوتان دور روخاند و خلق جی مجبور ما کوچ کر ج درکت چون اجا او سیاستا ویروجه حتی ایرو به جورین جودا به جورین جودا هجی تنه مشاندن مرفت کاره گلکی بناو بکه یا داویه امتکارم بیجن ده مثلا کوبانه دا کل کردستانه لبیار بکره لیدا و دنیا گلکی درا روخاندن و جوی پیدا دیسا لسر وی منتالیتی گله کاران کرنه ده 12 ایلون دا دیسا وسا کنه از 12 ایلون دا هی پیشیا 12 ایلون دا دولت ترکیه دست بکر بو کردستان روشا آورده چکر بو به ناوی کو سلاح توپ کر کتبو گندا و ده ترسیاجی البته گو اگر تشتکی وساب کد بکو کرد سری هلدن هر وها دیسا باشه ایجاد 12 آماده کریا 12 ایلون کرن و هر وها اما 11 ایلون 2001 ایریش برن سر دو خانیین بازرگانیین امریکا کل دنیای سیاسته کی نو دست بکر امل سروانج راوستن و جارک دن از میوانی خورد بج از لور لسروی او کی دسکنم پاشی جا برای حوالت من میوانت من دیتنه خواه لسروانا پیشکش کن اما و حوالی نهات دبکم میوانی جی او بو اما تو دست بکر حتی اوتی کک باران باش سرچاوه سپاس جار کردنی و کاری ودا جار کردن سرکشون خوازم وکی تید زانن 1955 مطابقت الباجار استانبوله تراژدی که گلک مزن بجبوی کسین نبلستو مابو تایبت چی ملت روم yani Popus Rum, edini yen Ermeniya, Cühiya, devciye berdi hatta bir geç evi ki devci dini xu oli xu berda bubun tabi İslameci bubun, avana jejve bir yeri muhakkak ki zarar ki nezen geçer. Mesela böyle de şihati İran'ı aktörünün esasiyen, aktörünün esasice dezgehin devletinin, dezgehin devleti benna ve nahairu ki dibejin mit berya ve jerad goten mehjerad goten evji veki milli emniyet hizmeti goten jera len ha benna ve naha mit bu ve dezgehi bu be serkeşiya ve gladio o nabi kidene taybetiye Türkiye Havdisa Seferberlik Tetil Kurulu goten jera on Türkiye'yle o miti beheldura betişi organize kirin. Tabii mesele tenya evi ne bu? Mesela yen abori demek Demokrat Parti da dve deme daji gelek alozi yen abori ile Türkiye o gredayi ve hemun avşaya da hebu o taybetçi haz dikirin ki burjuvazi ki milli kurt yen Türkacı Türka ava bikin ile Türkiye ve her vakit zanen İstanbul merkeza yen embejan yen Türkiye'de aboriye bir sedi şey sevi haftivi desi kuda da getüve demeda ve daje evden önce xwediye ve sermaye bu Rum bu bun henek Ermeni bun cihu bun o henek şey kevne yen Kristiyani kem Rusya speed bejin de destevanda bu bir şeve ki hazdikir Demokrat Parti yani devlet hazdikir ve sermaye tamamı destevan derkinen o bakın deste burjuvazi yok ya jver ve sedemeji Çirokeki gelek basit de provokasyona ki nave xu be desti xu be deri ava kirin be nave esnaha başnay biramen navi şu yeki zaningeh da de Selanik'de dukan gen evi merve lüve deri hata girtin o itiraf kirin pişra evi merve nahate yani dest eser nekirin le Türkiye ne bu le aynı merv pişti 1998 دوی دمدا ل
bajarekî Tirkiyeyê vekî walî dest karo var. Kirin belê. Kirin walî yani. Provokatörê vê demê, aktörên vê demê mixabin suç xistin vê provokasyonê xistin ser evê. Taybet jî em bijin divê demê de ekspres hebû. Yekî vekî deng û basê yên Demokrat Partî bi xwe bû. Divê demê de tirajê wî em bijin 30,000 dil İstanbulê hebû. Lê bi taybet bi tanzîmkirina Demokrat Partî jî divê demê de 4.300,000 çap derdixînin û bilav dikin li İstanbulê û milletê hemû ji bo provokasyonê amade dikin. Jare yên mühim divê demê de ew bûn aboriyekî yên Tirkiye krîzê Tirkiye hes kirin vê şêweyê jî ji binî derkevin û bikaribin sermayeyên yên destê gayrimîslima hemû bikin destê burjuvaziyê xwe. Tabi divê demê divê hatina evê jî divê gerek mere baş ew bike, nirxejê bike ji çar bajarokê yên Tirkiye hatibûne her yekî ser sedî de meriv xwe ji vê derê Sivas heye, Kastamonî heye, aliyê Trabzonê henin, bajarkî dinê jî gerek hebanan hebîran danine ewana aktörê wan tiştê wekî me gote tevê evê tevê mîtê û kontrgerîla divê dîwarê de ew kirin. Vê tiştê berdewam kirin. Îjar hêrişa 6 îlonê heta roja dinê didome divê demê de gor çapameniya Tirkiye dibêjin 11 mirî heye, gor yên Yunana dibêjin 15 yên mirî henin lê dor 2-3 jî yên birîndar ew hebe sibik û giran henin divê demê de. Dîsa gor ew ê sî kesekî dibêjin rastê tecawüzê hatinin pîrekê wan lê gor ekî xwe veş axin 400 kes pîrekên yên gayrimîslim jî tûşê destêrêjayiyê tê mixabin bi gîreta wan tê dilîzin divê demê de. Îjar em dikarin bijin yani divê demê de yên esas hate girtin propaganda yên herî mühim ew bû ji aliyê çapameniya Tirkiye de datekirin digotin Rumên vê derê bi alîkariya aborê alîkariya Enosîsê dike li Kıbrısê êrişê Tirka dikin ji ber vê sedemê jî gelek Türk vê derê hatine ew kirin hatine falan kirin. Îjarê divê demê de tiştên anagorê de evê de hatiye diyar kirin 5,000 yên avayê gayrimîslima ew kirine hate tahrîb kirin. Ji wana piranî wê dikanê wan bû ciyê karxanê wan bû dor heftê heft derê wan bû yek sinagogkî bû di heft manastir bû dibistanekî bû karxaneyekî bû ve heta bigêjin barê wan li vê derê tar û mar kirin erdêra kirin yê talan kirin yekê ji wan girtin birin. Divê demê de jî yên tiştekî herê mühim dibêjin di destpêkê de yek roja yekemîn de 4,000 yani 4,000 tiştekî tenê ciyê kar nabiborîne xanê 1000 hev dor ciyê kar e heftê sê hev kilîseyê sinagog wekî me gote dest nîşan kir ewana çêbû. Tabi ew destpêka koşkirina burjwaziyên yên nişteciyên İstanbulê bû hedef hate girtin 1925 de ez bawer dikim 400,000 yên Rum hebûn wê derê 2000 4,500 tiştekî kes li wê derê dimînin. Yani evê bi zanyarê koşkirina kêmnetevên li İstanbulê taybet yên burjwaziyên wê derê sermayedarên wê derê koşkirina wan û destdanîna ser mal û milkê wan bû. Tanzîmkirina vê ji xwe ji aliyê ew da çênebû Demokrat Partî divê demê de tiştekî pêkenok bû zorê dan dalgehekî bibêjin evan tiştê provokasyona yên komûnîsta kirinin. Van komûnîsta da jî kêm tê dizanîn wekî Aziz Nesîn û derdorî wê hevalî wê Hasan Bezirci, Hasan İzzetîdînan ve û bawer dikim çar kesî jî li canê nebû xiste bi destê wan tabi wan hemû divê davê de berat kirin
pişra bi demê da yên ki piştgiriya Türkên Kıbrısê bi komelekê wan hebû di wê demê da serokê wan tê girtin organîzator yek ji wan ew e. Wana desta ser dikin da derdikeve mahkeme dedi mahkeme de nayên darizandin nikare bide darizandin ew meriv dibêje ki heger hûn vê tiştê bikin devlet ji me re çi gotî ez ê vê tiştê bînim ziman û yek rojî dîcanekê dadgehê wî berdidin eger hûn temaşe bikin de evî da bidekî natiye darizandin dor 5000 heb însan hatî girtin hemû hatî berdan û dadgeh vê biryarî daye gotê ki millet hatî galiyanê û ji ber vê sedemê jî organizasyon tune tiştekî tune tiştekî milletê suç tenya li ser milletê îştin yani ji ber vê sedemê jî heta em bêjin demakî 27 evê da darbekî dinêçî bû mendres wan hate girtin bawer dikim bi wê dadgehê da jî ew ê biyarê jî xistin carekê din ûsiyê ew ê Adnan Menderes û hevalî wê ez naxwazim zêde dirêj bikim bira Kaknazî jî berê gelek spas her wiha wê demê dîsa wezîrê navxeyê Tirkiye ji kar hatibû derxistin û her wiha waliyê Stenbolê jî hatibûne guhertin belê kek nihat divî warî da tu dikarî çi bêjî ya jî bi awakî din ji wî rojî heta îro ev sîstema ku ew dewlet ew roj karanî heta îro dikarî çîrove bikî bi çend cara wisa nimûne berdewam kiriye ya helbet ev tişt yani ez ji hêla siyasî ez ê hinkî bikim şe bikim wextê Menderes tê ser hukm yani pir soz dide xelkê yani tiştê ku bi rastî nikaribe bike wan sozana dide xelkê lê mêze dike ku nikare wan sozana bicîbîne li hindir gengeşeyekî mezin heye divarê aboriyê da yani krizekî mezin heye û aynı wextê da krizekî mezin ku Rûma da meselê ew heye Kıbrısê heye û ev tişt pir germ ew dibe û ji bona ku Tirk yani destê xwe bihêz bikin wek her carê wek îro jî dikin wek wextê Osmanliya da jî dikirin îja bi elem û qulem xwastin destê xwe bihêz bikin îja mesele çi bû nakokiyê xwe yên hundirî yani bikaribin veşêrin tiştê wer derdixistin meselê mala Atatürk derxistin holê û ev tişt bi rastî jî bi derê yani li Tirkiyê ev tiştana katliamana çê dibe tesadüfî çê be ev katliamana bi destê xelkê bi xwe çê nabe ev katliamana her tim bi organize çê dibe û katliama Rûma jî li 1955 da car bi organize hatiye çêkirin bi destê özel harp dairesi hatiye çêkirin û ji sekreterî ya özel harp dairesi navê camerî çi bû Sabri 25 oğlu ev di röportajekî de di rojnameyekî de vekilî dibêje ev organize özel harp dairesi kir pir baş kir û em gihan hedefê xwe tabii çend sal şûn da inkar dike bêje min tiştî wer negotiye vir tiştî heye Tirk nijadperestin nijadperestiya wan divî çarekiyê da jî divî katliamê da jî derdikeve ortê mesele ne tenê li hember Rûma şerkirine mesele nijadperestiye ji ber ku wî evê da katliamê da em bêjin sedî da pêncî û neh mal û milk û dukan û nizam fabrika û dairên Rûma hatiye tahrîb lê a Rûmayê em bêjin sedî da hevde a hatiye tahrîb kirin sedî da 12-15 a cihûyan hatiye tahrîb kirin û dest danîne ser mal û milkê wan yani rêkî ji xwe ra dîtine ew
mesele kriza aboriji henki siz bikin و aynı hemen dame daji dest xu beyaz kırne ku yani le evruniştandının hevditinin nevnetevida Türk bejin valla işte dijmine me evnakin rahat nasekinin provokasyona çedikin u xelke meji edi nikarin ev bikin bu havayı duhazın bigrin ya ji duhazın çizanin bi Kıbrıs era ev ki bikin u Kıbrıs bigrin bin dest velhas li Türk dereci gut hamu eve meraş heye mesele Sivas'e heye mesele süreci heye mesele gari Ankara'yı heye eftiştana billa sebep dernek hetiye ortaya bin vida muhakkak organize ev organize aliye hükümeti ya ji aliye devlet kur ve hatiye kirin eftiş bu mahmuya eve yani ji mahmuya eşkere diyare yani onu zanın belki Türkiye ambejin inkılabı askeri çe dibin muhakkak yek du kesin usa binavu denk ya rojname vanın ya çizanım evin vana dedim kuştun buna ku jixura revekin u le 12 ilone ji duvi reve ev kirin destpêkirin welat yani Türkiye xistin gengeşeyekî pir mezin ku revekin militer û militer were desteyne ser ew hükmê. Belê. Bu yerekî wiha tê ege bê bîra te 1975 da li Mûşeyê Türkler teze gotin Türkler de seminerekî konferansekî çêbike devlet dibinî de ew kê hazir kir got komünîst hatine dêwerên Mûşeyê işgal bikin ya jî çi bikin hemî gundiyên Mûşê bi dar û bi ew ku hatin ketine nav Mûşê û çiqa welat parêzekî çiqa kesekî pêşverû çiqa kesekî ew hebû êrişê wan kirin heta Şerefettin Qaya jî li wê bi baltê wî birîndar kirbûn ew jî nimunekî ji wî ye belê ew ne tenê li Mûşê bû li gelek jiya li Kurdistanê çêbû gotin komünîst ew bikin serî hildin ji bona ku rêya komünîsta bigirin gelek da el kom kirin û avêtin ser kom şoreşger û ciyê wisa ew li we tişkî pir interesant çêbû Kek Mîrze ew yek ji wan kesa ku dar destê wî da û êrişê Şerefettin Qaya dûra ew ke bixwe bû ew kes baş tê bîra me Mahmud Bingöl tabii dûra her tiş derdikeve ortaya yani ew Şê Mahmud Bingöl bû hat bû hevalê me û me re bû komünîst û belê gelek spas ez em derbazê ew kê dibin derbazê helbet 12 Eylûnê dibin 12 Eylûnê jî pêşiya ku 12 Eylûn were îlan kirin dîsa dewleta Tirkiye li gelekî ciyan hema bêje hemî bajarên Tirkiye û ê Kurdistan jî bûyerên wisa organize dikir xelkê berdahev ku anî cîkî ku bêjin êdî ew katiye divê eskeriya dest dayne ser cûnta dest dayne ser û hemî derê îdare bike her wiha 12 Eylûnê jî wisa hat bûye ew kî hate ser cûnta eskerî û faşîst hate ser ew kê duê da çiqa zilm çiqa êş çiqa ew hebû li ser Kurda kirin bi taybet û eger hepsa Diyarbekirê bê bîra meriva ku dinyayê da ne Hitler û ne Mussolini û ne jî Guatemala ku dibêjin hepsa wê derê tu ew kekî nimunekî wisa tune li rêyê dinyayê 12 Eylûnê mixabin gelek kes birîndar xiste nav zindana bi hezaran kes zindanî kirin bi hezaran
kes de işkence da derbaz bun û darvekirin û bi sedan kes hatin kuştin, bi sedan kesa jî kuştin. Junta 12 Eylûnê jî yani meha Eylûnê ji bo wî ew biye. Junta 12 Eylûnê jî wisa dest pê kir û her wiha wisa jî li Kurda bi hezaran Kurd bi 10,000 Kurd jî mecbûr man ji welatê xwe derkevin koçber bibin li Ewropa û li hemî derê din bicî bin. Berekek baran dîsa werin bate li ser vî bes em Kurd bikin 12 Eylûnê xilas nabe çünkü bi sedan pirtûk hatiye nivîsandin û bi hezaran belkî konferans hatiye çêkirin, film hatiye çêkirin. Dîsa jî neqediye me got em wek bîranî ji ber ku îro 12 Eylûnê em wî jî bi bîr bînin û her wiha sebebê wan ya jî ew kesên ku wî tiştî kirine em wana rûreş bikin ew xwestin. Kerem. Belê, yani bi rastî 12 Eylûnê li Bakurê Kurdistanê birînekî gelek kur e. Yani birînekî gelek kur li di mejiyê di dilê Kurdistaniyê da hîşte. Her wiha em bijin çepkîrên Tirkiye jî divê tiştê pişek zararê xwe dîtin. Ez kesekî yek ji wanan ki 12 Eylûnê hatim girtin û di Zindan Amedê jî dê mam. Van tund tujiyekî yekser yek jiyanım. Yani be hemû şevê jiyanım. 12 Eylûnê ne tenya ev e. 12 Eylûnê rêgirtina bizava Bakurê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê ji bo vî taybet hatiye tanzîm kirin û bi wê şêweyê muhalefetekî tanzîmekî li Bakurê Kurdistanê Kurtbûna wê pêşî lêgirtin bû û her wiha dîsa jî takriben 650,000 heb insan ki dîrokê de tiştekî wisa çêneviye hatibin çavkirin ji wana 230,000 hebê wan jî derketin dadgehê di dadgehê de hatin darizandin. Her wiha dor eger şaş nebin bîran da şaş nebise 800,000 zêdetir insan jî ya milyonekî tiştekî insan jî hate pîşkirin. Tune tiştekî wisa di dîrokê ez nava nekim tul derekî da jî kî wisa bibe. 12 Eylûnê wek me got birînekî demek mere behsa 12 Eylûnê bike behsa Zindana Amedê neke ji xwe mümkün e ya jî kekimî devekî te destnîşan kir bi seda pirtûkçe bêrî mesela ki set çêne ve qazî set bibana wan pirtûka kemtirîn dey heft heşê bibûyî min xwende lê niha jî ez tînim ber çavê xwe bi rastî ki ewan tiştên belgeselîkê hatî çêkirin filmî kurta filmî hatî çêkirin pirtûkê hatin nivîsandin yek bersiva wî ew ê hene pêvajoyên hene yani ne mümkün bersîv nikarin bide. Ez dikarim bere anekont ki biçûk bêjim çünkü 12 Eylûnê hemû da hafıza hemû jenerasyonê da heye taybet jenerasyonê me yên piştê me jî hêdî bi her şêweyê fêr bûn ew ê dema hatime girtin ji malê min girtibûn ji xwe em derbazê ew behsa sorgû morgû wan tişta ji xwe nakim derbazê zindanê bûn divê demê da dengekî me girtibûn koridorê divê koridorê da dê ew sekinî bûn dengekî bi rastî ecêb wisa hate ji me re jî digotin berê xwe nedin vê êdî min ji bin çavata yani kelekê de em bi zêkirin yani ser wan hemû reş por hemû qusandê çokê wan heta sîngê wan tê kişandin dem dem di filma da çê dibû însanî wekî robot bûnin bi wekî bi şêwekî robota tê honandin ning carkî de radibe bi yek şêvek bi yek makamekî te li erdê dikeve wekî yên leşkerên robot wisa bêjin bi şêweyî dimeşin û marş bi marşa tên min îdrak nekir di wê demê de gelo wana girtînin a wana leşker e yani biçê ew ê dibe pişra demekî em hücrê de man divê hücrê de teslîm girtina ewayî girtiyayî divê ew ê da di wê demê de yani izahkirina ew ê tune ye yani Zindana Amedê 12 Eylûnê çünkü ayna wî yek ji wana yêm herî girêk Zindana Amedê ew neynika ew ye neynika figürên yên 12 Eylûnê ye generalê faşîstin ku yek hat nehate darizandin her wekî hûn dizan hemû kesê dizanin 31 sal şûn da dikarîbûn
cara yekemîn dawa li juntajiya bînin ciwan faşîst general hesab pirs bikin lê mixabin yek şey ew nebû nate darizandin û ji xwe hemû emrê xwe tamam kirin cehen mîçûn hêvîdarim heger hebe dunyayekî dinê vê halê de bikeve destê zebaniyê ber cehennemê da ku bikaribin heyfê jê bistînin bi wê ancak bibe yani ji ber wê sedem ez karim yani Kurt wê şevê şîrova bikin zindana Amedê wekî anekont küçük yek hücrekî de dem em 20 kes niman yek hücrekî de binê me hemû tijî biborîne PC bû yên evê bi kanalizasyonê vedkirin ew dihatin binê me razan ji xwe nemimkün bû xwarin ji xwe ji bo ki tu nemrî bikare bi piçikî çend heft dihanên însan nabane hevda parvat kirin ew dikirin yani wê demê de ez difikirim îşkenceyê di wê demê de di zîndana Diyarbekir da di hemû şeveyî wî de ne tenê lêdan bi xwarina wî bêjin di nava berfê de bûzê de gerandinê de bibin bi gîretê însana lîstinê bibêjin kek baran binê me sî û yek deqê xwe derbas kir egem wiha bin ji zindana Diyarbekirê xilas nabin derrakeve ez tenya dibêjim neynika doze îlonê tunekirina bi zaba Bakurê Kurdistanê planê projeyê yên dewleta dagirker e neynika wî jî Amedê yek ji wana neynikê gelek vekirî û aşkere hê spas Belê berê kek nihat tu dixwazî tiştek bêjî di vî warî de nihat cemid ye way hat dengim tê te Valla ez tiştekî piçûk bêjim yani 12 Eylûnê 12 Eylûnê deng tê tamam dengê kirem me ke? tê erê deng tê belê belê ya ez tiştê ku kekbaran ji xwe got qalkir çi anîne serê me çi kirine ew tişkidinê lê mesele em bêjin tevgera şorişgerî hem li Tirkiyê hem jî li Kurdistanê pir geş bûbû pir mezin bûbû tevgera telebeyan êdî bû pêşiya wan bigire herba li Kurdistanê tevgera Kurdan ew qas mezin bûbû ku yani em bêjin di Sûd ciya da mesela li Diyarbekirê belediye girtin dest Avriyê belediye girtin destê xwe li Şirnaqê bi licîkî din jî ez bawerim belediye destê xwe da qade wê çaxê 50,000 endamê wan hebû 40,000 50,000 ew endamê wan em bêjin PKK hebû em hebûn çi zanim Kaba hebû gelek rêxistinên Kurd hebûn û hemû jî di nav tekoşînekî germ dabûn nav reqabetî mezin dabûn û zêde jî ew dikirin xwe û him jî li hember dewletê ew dikirin yani dewlet mêze kir ku nikare pêşiya wan tiştana bigire berê rewşa awarte îlan kir li Kurdistanê gotin belkî bi rewşa awarte mesele ew bikin hel bikin lê mêze kirin ku ew bi wî jî nikarin bikin rabûn bona ku ev pêştaçûna tevgera Kurd bigirin rabûn cunta kirin û tabi yani ku jî tiştê binirxîne bi rastî jî Türk devleta Tirka di vî warê de serketin em belayî bûn û hemû ew hêzê me bela bûn derketin derê welat û dest û lingê me êdî hat girêdan û heta îro jî em nikarin berxwedanekî baş li hember van êrişan li hember dagirkerî organize bikin yani ji wir rojê heta îro gelek baxşî derbas bû lê ez mêze dikim Türk di vî warê da pir ew kir pir serketin yani ez elbet rûreş dikim em her sal 12 Eylûnê rûreş dikin wek kekbaran jî got yani gelek tiş derketine
ام دخوینن و دقهرن و جدست کن مساعد سپاس بله دیسا 11 ایلونه 1961 کل ورنات یا نویساندن لی بشاشی نات یا من بشاشی کریه نات یا نویساندن پشت تیچونا برخدانا دیرسمه پشت روخینا دولتا کومارا کردستان ل 1946 47 ده 1961 به سروکاتیا نمر ملا مصطفى برزانی و هروها به اوکی پارتی دموکراتا کردستان لکردستان لباشور ولات ما سرهلدانه کی لدج داگرکری سرهلدانه کی شورشه کی وسا چه بو که حتی نها هیجی تأثیر اوی لبرخودان سرهلدان و تکوشینا رزگاری و آزادیا ولات مدا وک نمونه وک سترک وک او که لپیشیا مایه وقتی که بحثا سرخدان برخدانت کن بحثا سرهلدانت کن بحثا شورشت کن 1961 11 ایلونت بیرامه ام از بخواه سرنابه خواه او که براستی ده تکوشین ولاتا کی دا که او قصا سال او قصا تکوشین نکاریه به اوک نبو لی پشتوی جاره کی دن تکوشینه کی وسا شورشه کی وسا دست پیکر و بسر کرد حتی وسا کر که دولتا داگر کرد مجبور ما پیرا اوتونومی چکه اوتونومی چند سال دوام کرد او جیه نقاشه فلانه بیوانه لی حتی وی آستی پشتی او قصا تعدایی و او که شورشه کی وسا کرد از به سربلندی و کیف خوشی و سرفرازی وی ببیرتینم او پیشمرگه و تکوشرین که دوی شری دا دوی تکوشینی دا جان خوش دستانه و هر وها سروکی نتوی ملا مصطفى برزانی جاره کی دم ببیرتینم و اواش بومه او که سرکفتنه و ام منتداری وانم بله اگر اون توازن لسروی تشتاک بیجن والله کک میرزا شو اگر تبیده گفتم اوی بدا بگذی دستیشان بکن شورش ایلونه هرچندی لباشیر کردستان نمر مالا مصطفى پیشنگی ویرها تکن پارت دموکراتی کردستان او تاثیر اوی لپارچه همو کردستانه یعنی هر چار پارچه کردستانه بو هیوی بو رامان بو یعنی خیال همو ین کردپرورا بوند بیده میده جبر به صدم شورش ایلان شورش گلان مباشر کردستان جنوب وجینا بزاوا کرده غیراتا کرده برخودانا کرده اگر کرد ایرو بحثا هنک شده که مباشر کردستان دکت به شورش ایلان بینم برچاوی خواه شورش ایلان نه بنا اوروجا یک شی ندبو وزی به وان پیشمرگی قهرمان و سرکاتیا مالا مصطفى نمر هر دم و ایروژی برومت ببیتینم بله گلک سپاس یک نیات اگر تخوازی دوی واردات شتک بیجی اگر نه امید در بازی اوی دنی بن ایلونه دیسا بله امدکارن در باس ببین از یک تشتن براستیجی شورش ایلونه رومتا ملت کرده یعنی نه تنه باشور کردستانه همو پرچن کرد لحمو دنه رومت ملت کرده و انبوی شورش ایلون سربلندن یعنی ناخوازم زیده جیو بکن بله سپاس گلک سپاس امورن 11 ایلون 2001 که بو سبب گوهرینا سیاستا ولاتن باشور کد بیجن اوروپا امریکا و همه درندن که
di 11 Eylûna 2001 da bi du balafirran li du xaniyên bazirganiyê li Amerîka da û eva jî ji aliyê El-Qaide ve ku bixwe wî qebûl kirî girte ser xwe piştî wî siyaseta duî ewkî da nêzîkî 3000 kesî 2700 2600 çend kes canê xwe ji destan bi hezaran kes birîndar bûn û her wisa lê ew bû sebebê guherîna siyaseta Ewropa li hember welatên bêjin şerqê ya ji welatên misilman û ê paşketî دوێ دا ew bû sebeb ku Afganistana ku niha ketiya rojevê 20 sal şerê wê çêbû piştî 20 salî dev jê hat berdan û piştî 10 salî serokê El-Qaide dîsa li Afganistan Bin Laden hate kuştin dîsa bi operasyona Amerîkayê ve û piştî wî 3 sal piştî 2 sal jî piştî wî devleta Saddam hate rûxandin werhasîl siyaseta derva li ser rojhilat hate guhertin êca di vî warî de elbet meriv dikare gelek tişt bêje meriv dikare gelek tişt bêje ku eva mijarekî bi rastî taybetî ye ku meriv li ser wî eva çend roj e millet dinivîsîne û dixwîne û nizam çi dike lê bi kurtayî me got em wî jî behsa wî jî bikin ku bûyerekî bûye di wî 11 Eylûnê da û tiştekî wiha bûye eger hûn bixwazin du gotin li ser bikin ji xwe bike eger ne em ê derbas bin ez du gotin zêde ne niha me re dikare ew bêje ev ê dixwazin destnîşan bikin Emerîkê tu cara darvekî wisa di welatê xwe de di hundira nexwaribû ew cara yekemîn bû zafiyeta yên welatên Emerîkî yên yekgirtê di dilê xwe da di New Yorkê da bi di balaferê sivîl lêdan dor 3000 heb însan di wê derê kuştin tevê yên Pentagonê ku Pentagonê ji herîşê Pentagon zê herîşê wê ew ê bû çünkü 4 tiyare 4 balafer revandine biçar dûr li xulayê xistin Pentagonê xistin bêdinê jî rêviyê balaferê müdaxele kirin di wê teşkalê de balafer ket derênden ketin xilas bû tabi ew aslê xwe yên ew mühim ev e guhartina siyaseta Amerîkî û pê bûyîra şirîkî wî yên Rojavayê Ewropayê jî guhartina wan e esasî çêbû yên hamle yekemîn Iraq bû dawiya wî em bêjin derfetekî ji bo Kurda derket bê me re wî dîsa destnîşan bikin di wê derfetê de Kurd statûyekî girtin ew bixwe hazir bin vekî dinê partnerekî bike ji bo wan bibe kesekî tune bû yên nokta sêyemîn jî Selefî di wê demeşûn da ew herişê wanekî yani bi rastî herişkî gelek xurt bû di wê demeşûn da nedikarîbû carekî dinê Rojavayê Ewropa û Amerîka jî carekî dinê bi wê şêveyê herîşkî dinê pêk bînin ez bawer dikim ew jî bo parastina yên paşarojê yên Ewropê jî yên Amerîka jî gelek tiştekî mîn be gere me re dikare ser gelek tiştek gengişî bike lê wekî te got tenekî et tiştê destnîşan kir ew ê guhartina yên esasî siyaseta yên Amerîkî ê Rojavayê Ewropayê bû li rojhilata navîn bû Raqşê dinê jî welatê dinê jî Erebê dinê jî girê dayî wê tiştê bû û Taliban jî li ew ê nebûn li Afganistan nebû li Pakistanê hatê kuştin li bajarekî Pakistanê bû operasyona 2000 evê de yani 10 sal paş wê hatê kuştin lê wana jî bixwe hemû encamekî Emerîkî bixwe wan bixwe perwerde kirin spas belê kek ne hat dixwazî di vî warî da tiştek bêjî ya jî dîtinê te bigire Belê ev êriş belê êrişa 11 ne tenê li hember Amerîkayê bû ev êriş li hember hemû însaniyetê bû ji xwe diyar jî bû ev êriş şûn da
وەک کێکباران jî got siyaset li siyasetê hat guherandin. Yani êdî jiyana Avrupaliya, jiyana Amerîkaya tesîrekî pir mezin kir. Siyasetên nijadperestî Avrupayê pir zêde bû. Partiyên li Avrupayê ku 1000-2000 ray digirtin piştê wan bûyera êdî partiyên yekemîn, duyemîn, sêyemîn. Yani ev tişme li Swêdê, li Danimarkayê, li Norveçê, li piraniya Avrupayê medît pir ew bûn. Yani tevgera rasîsta bihêz bû, ev jî tesîra wan êrişa bû, tesîra hebûna Daişê bû, tesîra hebûna izmê bû. Yani her tişt, yani bu tiştê nûh tîne. Li ev tişt bi rastî jî êrişa 11 îlonê tiştekî ku merî dipa nebû. Lê mixabin bû û bû sedema 3000 însanên bêsûç ku hatin kuştin û gelek tahrîbat. Lê ji aliyê me siyasetê a Kurdan heta li Kurdistanê tiştên başî çêbûn piştê wî biyarê terör. Ev tişt ew e, yani me berê digot ya diyalektik e, mesîr li hev dike lê tiştekî ku êrişekî terorîstîk ku çêbû divê hemû însaniyet bi hev re yek dest yek deng li hember wî tiştê raweste û wî êrişa taybetî lonê rûreş bike. Belê. Belê gelek spas bûyerekî ku do êvarê qewimê dîsa li welatê me li Hewlêr dîsa dihep firokên bê firokê ajo êrişê ser ewkê Hewlêrê kirin balafirgeha navnetewî Hewlêrê kirin û divê de dîsa çend ew teqandin lê li gor agahdariyan tiştê canî ziyanên canî jiyanê ew tune lê ev êrişa eva demek ye li ser Kurdistanê taybet li ser paytexta Kurdistanê û dîsa her li ser balafirgeha navnetewîya Kurdistanê ku ewkê Amerîka jî nêzîkî wê ye heta niha bi mûşekan bû niha êdî dest pê kirin bi firokên bê firokê ajo evê hay dawiyê wisa bû ewkê wî diyar e helbet ê ku wî karî kirine diyar in li gor agahdariyan herçend nav nayên dayîn herçend navên eşkere nayên dayîn lê herkes zane li ku ye do dîsa di ewkê Hewlêrê da berpirsê wan têda dibêjin em zanin kîne lê nav nadin werhasil qisas kifş e lê em vî bûyerî carekî din rûreş dikin û em carek din ji wan re dibêjin Kurd bi van tiştan tucar serî danayînin û dê berxwedana wan dê mal û milkê xwe biparêzin dê ew dest keftiyên xwe ku ji bo wan dewletan ji bo wan aliyê ku êrîş dikin ji bo wan biye kelema nav çavê wan dê dîsa wana biparêzin û heta ku jiyana wan hebe ew were parastin û dîsa jî dê dewleta Kurdistanê ewana bixwazin nexwazin dê dirêya xwe de bimeşe avadaniya xwe çê bike em qisasê wana kî dibe birabe rûreş dikin û şermezar dikin. Belê. Nihat tişt dibêjî? Ez werim te hergav soz dim cara ewlê dime ewkê hemî tişta ew dibêje ji tera tişt namîne bir cara ji tera dibêjin. Eva Nihat jî dergî Erê tu baş dikî lê vê carê tiştê ku ez bêjim tiştê ku ez niha bêjim ji xwe te got tiştana rûreş bikin em çi bikin Kurd feqîrin milletekî
nav çar devletin dijmin ortaya hene girêdayê ku devletekî me federe heye û kes alîkariyê me nake yani bi rastî jî niha çavê dijminên me li ser Başûrê Kurdistanê ye. Keftiyekî pir girîng e ji bo milletê Kurd ji ber wî jî ji her aliyê yani ji İranê tê ji Tirkiyê tê çi zanim ji her derê tê ji Daîş em jî ne dewletekî dersîva wan tişta bidin tiştek ku em bêjin yani em rûreş dikin van nîşana êdî bes da berdin. Belê rast e me belkî di nav evkê de qweta me zêde ne lê em xelqekî berxwedarin xelqekî ku neheqiyê qebûl nakin û li dij wî jî tu cerme şer ew bernedaye şerê Daişê dinya hemî destanî Kurda dinyayê xilas kir ji bo jî em ew qesa feqîr jî nînin yani berê kekbaran. Ya şu her şevrer ve kitagote yani birastı taşeron karı xwe dikin. Taşeron bi şeveyê ki her yên hecayiyê Başûrê Kurdistanê dike ku hecayê Başûrê Kurdistanê hêvî ramanê hemû parçayê Kurdistanê bi şeveyê tevt gerin. Ê mixabin heta van taşerona jî hebe evê piştgirêk wê derê her berdewam bibe. Destirajayiya devletên dagirker dibe mere kar fêm bike pir gerîb nine û dibê mere li hêvî jî bibe. Lê dibe desaladera Başûrê Kurdistanê ji her demê zêdetî di warê îstixbaratê de warê parastinê de dibe xwe qewî bike. Yên mesela yên yekhêzî yên hêzên pêşmerge roj ki pêş da dibe bikewime û serokatiya Kurdistanê li vê derê rolên erenî bilîze. Ta ku bikaribin ne ku rexne bike dibe bi xwe pêşevaziyê vê tiştê bike da ku zaafiyeta evê dernekeve zaafiyeta yên parastina yê Başûrê Kurdistanê dernekeve ku ne ya qasa sal bi xûna şehîd hate ava kirin wê welatê heqê kesê tune te hêzekî partîkê tune ki pêşiya wê alozî bikin û pêşiya yekgirtina ki hêzekî yekgirtê yên pêşmerge li vê derê ava bibe. Ez tenê kurtarî ser bêje. Berê gelek spas em ji re jî rica bikin me teze xala ewlê xilas kir û em ê bên ewkê hûn dizanin di meha Êlonê da hem li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û her wiha Rojavayê Kurdistanê jî dersa ya jî dibistana evên 2021 û 2022 dest pê kir lê her du jî bê behsa zimanê Kurdî were kirin û bê zimanê Kurdî dest pê kir. Ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê helbet ez behsa ewkê dikim ku hêza demokratîk muxalefeta Sûriyê ji ber ku aynî divî hefteyê da zimanê Kurdî ji mifredata xwe derxist ji bo wî ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim ya ji bo wî me xiste wê derê elbet ziman ji bo pêşveçûna gelekî ji bo berdewamiya neteweyekî ji bo serkeftina pêşveçûna jiyanekî ziman gelek mühim e gelek evke lê em dizanin dewleta Tirkiye hêj ku Cumhuriyeta Tirkiye nehat ku îlan kirin di ewkê 1980 da ji aliyê İttihat Terakî ve zimanê Kurdî hatibû qedexe kirin herçend îlan nebû nizam çi nebû ji wê rojê heta niha dewleta Tirkiye bi sîstem û bi zanistî li ser zimanê Kurdî ku zimanê Kurdî nemîne ku asîmîle bibe ku Kurd êdî bi Kurdî nefikirin ku bi Kurdî xewn nebînin çi ji destê wan hatine kirine û anha jî teze divî qewma divî qerna 2021 da ku dinya hemî ewke
Türkiye hêjî zimanê Kurdî bi herçend 25 milyon Kurd li wê dijîn di nav axa xwe da dijîn û li nav Tirkiye dijîn dîsa jî zimanê wan wek zimanekî nedîtiye, zimanekî nenas e, zimanekî ku naifamkirin tê îfadekirin û li ser wî jî asîmilasyon her berdewam e hûn çi dibêjin? Berê Nihat ez zanim divî warî de gotinê te zafin ji bo wî ev kê dibe te. Erê ez mesele ew ê dest pê bikim ev muxalefeta Sûriyê bi rastî ber yani mesele Kurda da pir pir ew bûn. Yani ew bîle ji nedîkirin nav yani muxtariyet ji bo Kurda yani heqekî piçûk bîle ew nedikirin, qebûl nedikirin. Ji xwe niha jî mesele ziman jî ew xwe derxistin. Xwe eşkere kirine yani vana ne dostê Kurdan e. Ew tiş yani dikarin bikin. Divê desthilatdarê Rojavayê Kurdistanê vî tiştê pir bi ciddî bigire bi ciddî biçe servan tiştana zimanê xwe li wir bikaribin biparêzin bi zimanê xwe zarok perwerde bibin û bi zimanê xwe hêdî bingeha em bêjin dewlet dibe federe dibe bingehê yani bavêjin Kurdistanê yani li Bakur jî li Rojhilat jî Kurd xwedî statû nînin. Yani em ne kolonî ne, em ne sömürge ne, em ne tiştekî ne. Ji ber ku em tune ne. Yani vana 100 sal siyaseta xwe ew dikin, dimeşînin. Vaxtê em tune bin, em bêjin di yasayê wan de Kurd tune be, hebûna Kurda neyê qebûl kirin, ji bo Kurda ji bo çi ew bidin? Yani zimanê bidin, heqê perwerdê zimanê bi zimanê Kurdî bidin. Ji xwe vana 100 sal eyn vî varê da tiştê ku dikeve ew mühim e, ew girîng e. Yani vî varê da em çawa ev tiştekî yani mafekî însanî ye. Ne ku em Kurdistanekî serbixwe, dewletekî serbixwe ji wan re ew dikin, şert dikin. Em di vî varê da yani mesele çand û ziman da em çi dikarin bikin? Ew tiştana girîng e, divê em li ser wan tişta ew bikin, bisekinin. Ez pir Kurd ew bikim, wana helbet çi heqê me heye ew ê kêm bikin heta ku me tam as ha em çi bu saye mezekin em 45 siyasetçi dengete zapt edin. Benci gav navetiye. Ji ber ku em pir ew difikirin, pir bilind difikirin, pir mezin difikirin. Ez çi bikim? Ji ber yani em çima ew qas bilind difikirin? Em dikarin ji xwe re hedefekî deyînin yani perdeyê pey gav bavêjin. Edibêjin tekoşîna me Kurda a ewil mesele çand e, mesele ziman e. Divê Kurd di vî warê de werin cem hev. Ji ew ê nabêjim dev ji partiyan berdin lê divê Kurd hemû Kurd meselê ziman da ji xwe re bibin tevgerekî. Tevgerekî li hember Türkiye. Hatta ev tevger ku herkes navda be. Yani em navda bin, em bêjin HDP navda be, PDK navda be, Hakpar navda be û teşkilatên sivîl hemû a Kurda divê hemû navda be û bi hev re
gav tevgereki çekin ku ev tevger na zamanê Kurdî sedema parastina hebûna me nasname Kurdî. Lê ez mêze dikim em çi qas di vî varê da qes bin ew qas dewlet tê ser me û ew heqên nisbî jî ji me digire û her roj kêm dizanin ku em qersin nav em bi hev re nikarin helvesekî deynin. Mêzekin ez nûmunekî tenê bidim li Diyarbekirê platforma aynı ev kesên ku zimanê Kurdî dane çû qarê vekirin. Piştê wî vaxtê aktûel bû pêşta çû piştê wî îja tevgerekî bi zimanê Kurdî hez kurt ku wana têkiliya wan bi hev re tune ye. Yani em bi vî havayî nikarin li hember dewlet heqê yani şert deyinin pêşiya wana. Mêzekin hilbijartin nêzik dibe ez kim bibirim hilbijartin nêzik dibe Kurt di vî varê de siyasetekî hevbeş ez dibêjim dikar. Yani dev ji her tiştê berdin tenê bêjin ku baba kîjan partî hebûna Kurda di makazagona Tirkiyê da dikare bike resmî dike piştîrê wî ne piştîrê wê partiyê ne em hemû bi hev re ji ber ku bê Kurda partiyekî nikare were ser erkê li Tirkiyê. Ev avantajekî pir mezin destê me daye lê em bi xwe nikarin wî avantajê bikar bînin. Min zêde dirêj kir. Spas mala te ava em ê cardin baxfin Kekbaran. Tu bixwazî tiştek bêjî di vî warî de? Kekbaran jî cemid ye. Ne dedim? Aha. Weşançu. Aha. Belê. Keremke. Kerem. Kakinaçı xelas kir. Herê. İyi başa. Naşxu yani tişekî zêde aslı xwe bi sergotina evhanê zima li Çilbakurê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê ji xwe mafê yên sürüştê mafên yên xwezayî zimanê da ki zimanê Kurdî mixabin mafê yên rewa ye lê dagirker bi ti şêwê bi çi awayê îcaza nadin ev tiştê bibe zimanê perwerdekirinê bibe zimanê dibistanê heta zankoyê ev tiştê îcaza nade. Sembolîkenek jiya da em bêjin kursî vekirin wekî li Bîngolê wekî li Amedê wekî li Artukluya Mêrdînê ewana Muşê belê. ewana destnîşan heta demekî xwestin ewana rakin jî ew ceribandina wê tiştê bikirin dîsa şûn da gav havêtin ciyê xwe da hîştin. Niha eger milletekî di warê zimanê xwe di warê çandê xwe da xwedî ew nebe xwedî înat nebe helandina wê milletê gelek ew dibe gelek rehat dibe. Yekî Kurda li piya hîştê heta îro roj bi îna da wan hem berxwedana wan û xwedî derketina li zimanê xwe ye. Dayikê Kurda dê warê da bi her şêweyê wekî rûmeta ew ê bûye civatê bûye bi her şêweyê parastina zimanê dayikê kirinin zimanê yên Kurdî kirinin heta îro jatiye. Kekê niyehte ew ê destnîşan kir deziyekî ava dibe em bêjin rêxistinê çavêş hep rêxistinê Kurdîn tên be havdo ji bo hareketekî zimanê dayikê li Bakurê Kurdistanê tevgerekî ava ya jî pêşkeşîkê dikin aynı wextê da tiştê veke. Xirab ne xirab e. Xwes alternatîfe ve baş e. Lê tiştê xirab ev e di navêne wan da ew tune bi têkilî tune bi kontak tune bi hevdûra da nestînin bi hevdûra armanciyeke dawxwaziyeke hemû tiştiyeke lê çima konê zêde vetkin çima wan konas li ser xwe zêde dikin û di hemû di evê xwe da dimînin kalkê xwe da dimînin ji wê derece 1 santîmkî gav nabêjin. Ev heqîqî mezin e. Yani destnîşankirina çadırê nû, destnîşankirina hêlênekê nû ew nine, nûjenî nine û çareserî jî nine.
eğer çareseri ev bise ve çareseri bir gijin bir şevi ki bir gijin ya hem biz zaman bu mesele zamanı ki eğer ne karın bir gijin hevdu Rewşenbirî me Sozê Kurdistanê Berekparêzê Kurdistanê Netewperestê Kurdistanê siyasetmedarê Kurdistanê Partiyê siyasî yên Kurdistanê eğer ev vê tiştê de nikarin bigîjin hevdu em çi bikin yani em ji xwasa raxne li dewletên dagirker bikin berê em raxnên mezin xwe bikin ka em çi dikin çima em nikarin helwestekî rast helwestekî bi hevdûra bikaribin ba afirînin li Bakurê Kurdistanê çima em tiştê nakin Tu dizanî ku nêzîkî heft heşt mehberê ne hep Partiyê Kurdistanî çalakiyekî dest çalakiyekî kirin gotin em evkê imzayê dikin evkê wî jî daxwaz yani hedefa wî armanca wî jî ku li Tirkiye bikeve nav makejagona Tirkiye û her wiha bibe zimanê perwerde li Kurdistanê û li derên ku Kurd lê dijîn neh Partiyê Kurdistanî jî piştgiriya wî kirin yani ew qesa bi awayê ku cenabê we bas dike ew qesa ji hev dûr nînin du warî da na mesela durbinê ez ev dibêjim mesela durbinê ya jî nêzîkbûnê li ser kaxizê xelas nabe li ser îmzayê jî xelas nabe rast e tutkarî protokola hazir bikî protokola bi Afirînê denê pêşiya xwe ragiştîra jî ew wekê deklare bikî peki eğer tu li paş wê deklarasyonê nebê tu bi xwe bi vê derê de çalekiyên berbiçav vê tiştê nakî heye em bijin yek evekî te heye yek komalekî te heye yek avayekî te heye kemtirin dikar bi vê derê heftê carekî kursa zimanê Kurdî bi xwe bidî yani aptal bikî zimanê xwe evê xwe li kolana ew vekî panela vekî deyne keskî nikar te nagir naxwendir ew jî nake yani rîzîko wî jî tune yani karekî sivîl e berxwedanekî sivîl e tiştekî siruştî ye yani bi çi şêweyê te nikarin dike eger bixwazin bi her şêweyê ji xwe pêşîl te digirin lê di vê dewayî de eger hep tiştek rîzîko negirtin piştek ew negirtin yani mena ew nabîne en yê tiştê dixwazin kar û xebat divê li gel deklarasyona bi hevdûra bimeşe eger nemeşe meş mena wî tune çi mena wî heye yani egerê wî çi ye çi xwasa tesîr li miletê dike çi xwasa tesîr li evê dike otorîte dagirkera dike evî dibe em bê hesab bikin evî derxirin pêş wekî Gandhi demakî diçû pêşiya qarargahê evê rûdinîşte yên İngilîza dagirkera rûdinîştin bir roja rûdinîşte ji vê derê tev nedigeriya yani Kurd li Bakurê Kurdistanê nikaribin gelo 5 roj serhev heftekî serhev 10 roj serhev mehkî serhev her roj saetkî de derkevin Koranî yok tenê ew sembolikê derkevin em bi zimanê xwe ew dixwazin em zimanê Kurdî perwerdekirê dixwazin yek ro du ro sê ro belkî sed bibe hezar bibe de hezar bi wî şeveyê kartê meşande yani bir deklarasyona tiştê dixwazin bêjin bir deklarasyon tiş nasıl serî yani bi wê şeveyê yani tu jî her du jî dizanin ku taybet li Bakurê Kurdistanê nêzîkî ji 2015 vir da rewşa awarte heye her meh her hefte dibêjin hemî çalakî qedexane û ê ku dertên wan tişta jî heta ne kes nikare derkeve ê ku dertên jî wana ya digirin ya dibin davne zindanê kes nikare tiştekî bike yani hûn dibêjin bira millet derkeve biçe wana jî bikirin babine hepsê yani eğer mesela Gandhi be İngilizce net kareli Gandhi ha le Türkiye kat rewşa Yusani ne bira bigirin mehemiya bigirin bira penci kes derkeve penci heptê xewindir dadî heye kemînde wê derkeve masûj nekirin tiştek nekirin çek ne takan li gor evkê Tirkiye wextê ku derketina derva çalakî qedexe bû ew çaq sûce werhasil em ji viya jî derbas bin em ji viya jî derbas bin ji ber ku yani tamam du wî warî de kemasî heye lê çalakî jî hene meriv nikare inkar bike ji bi nîva ew nîne bi hezaran pirtûkên Kurdî dertin çi ê zaroka çi ê xwendinê çi roman çi nizanim çi êdî coğrafya û fîzik û nizam çi dinya pirtûkên Kurdî jî dertin xwendekarê wî jî hene nizam çi ew qesa di nav Kurda da ew qesa ew nîne zarokê me heft salî dertin êdî stranê Kurdî û nizam ji Şakiro û ji nizam jikî strana jî dibêjin yani mesele ew nîye mesela siyaseta dewletê ye
ام دوی بحث سیاست دولت که که آبان نزدیک 100 سال 110 ساله بعین سیاستی 120 ساله بشه بعین سیاستی دوام که ایروجی هی لسر اوتخوا برکه اجازه که حتی کنگی وساد به اموی نزانم بله راست و مثلا شو لو مگوت یا لومه اوی چنابه کرم که کرم که نیاد نه راست تاگوت بله تاگوت نه پارتی او چه کرنا پلاتفورم که براستی جی او گاوه که پر پیروز بو گاوه که پیروزه ایرو او روشا که امبیجن در کهون کولان و کوچان بلکه تنبه راست بیشی از بخو شاهیدم مثلا تلفن کرن دگوتن ایرو روژن او بیرانینا شیخ سیده براهای وجهه به گاوه کی ناویجن در یعنی اون گاوه خوبا ویجن در اما ورن و حمویا کمکن ببن یعنی زخته کی اوه کی پر مزن لسر ریخستن و پارتی و کمالین کرده هنه راسته لی از تشتکی مراق تکم یعنی به آن بیجم خلاصی اما کرده مسئله زه او ناسنامه اگر ام دوی وارده نکار بم ببین به تفگره کی مسئله چه نکن ام تجارن ببین تشکیل yani tamam ev ne parti platform çekirin le çen kesin Kurdun Kurdistaniye akıl dedin me vi platform yani peşkiri eme tutuşki diki ve xısına ki çediki ya ji komala ki çediki le eko çe dikim bu an ra be sınır dimine pişkiri nabini yani ev nizanım jiçite jiber wiya keşi yani tamam iro ambejen ravştin ne be sive dikare ravşli bakurene baş be dve em haziriya xwe ji iro ve bikin qet ne be ev her se platform werin cem hev û em hemû Kurd hem li Avrup hem li Welêt werin cem hev جبونا وی تکو مگویا 5 سال me tekuşunda 5 evet le jibona vî tiştê em dikarin nav salekî de gelek dest bixin lê em bixwe tiştê dina tînin ew meselê stratejî û siyaset tamam ew tiştana jî divê em bifikirin lê em neynin bervan tiştên ku bibe sedama xilasiya milletê Kurd yek nûmunekî tenê ez hertim didim li Bangladeshê çend kes hatin cem hev gera ziman yer bû milyona insan hatin dora wî da kom bûn û ev tevgera ziman bû sedema xilasiya Kek nihat divî mijarê de divî belê milyonun em jî dikarin wan tiştana belê bibore divî mijarê de meriv dikare bernamekî taybetî jî çêke lê vay wextê me yani bu saet û çarekekî me hê du mijar temam nekiriye em dirêj dikin em derbasê mijara xwe dinê bibin li qusûrê nenêrinin eger na gotinê min jî hene helbet li ser wî belê li başûr serdana mêvanên balkêş wisa nivîsandiye ya jî em bêjin başûr mazûvaniya gelekî mêvanên balkêş kirin divî hefteyê da Macron û Jos Borrellî ku sekreterê siyaseta dervayê Ewropayê çû Bexda ji wê çû Kurdistanê bi awakî törana dewletê jî hate pêşwazîkirin û gelek tişta jî xeberdan gelek tişta jî ji hev re gotin her wiha ya herî balkêş CHP çû ku CHP ji serî da di siyaseta CHP da ji roja 2003 heta niha wextê ku Sedam rûxa jî CHP li dij
ew statüya Başûrê Kurdistanê bû lê îro gelo çi bû ku yani hem evana çûne Macron çû Joseph Borrell çû û dawiyê da jî CHP çû eger hûn bixwazin ew bikin hema ez mafê bidim ew kê êwî ew li wî germ biye ke baran dixwaze li serî xeber da me bire kerem ke em bidine wî belê mafê Nayasî dikare dest pê bike lê bira em bijin ziyaretê van dawiyê serlêdana yên Başûrê Kurdistanê gelek yên giring e zêde giring e ziyareta em bijin serlêdana Macron destpêkê da bo hevkarî û têkiliyên ki konferansekê li Bexdayê jî bû beşdarê wê derê bû û ji vê derê jî rastberê xwe da Kurdistanê ki wî konferansê jî kesekê pê dizanin Serokatiya Kurdistanê jî rolekî gelek erenî wê derê lîst wê konferansê dîdar ketin armancê wî jî em statuya yên Başûrê Kurdistanê û dahatiya Başûrê Kurdistanê jî cîvecîkirina de kanûna bingehiyê de evê da de yasayê Iraqê û Kurdistanê da cîvecîkirina wî ew esasî li wê derê tê girtin. Tabii rola demdem rola evê Iraqê derdikin devleta Iraqê derdikin pêş lê aktörên devleta Iraqê kengî bi serketî kengî bi hêzbiye ew darbekî herî mezin bi serê Kurda da hatî dibe ya ji bîr neke bi wê şêweyê te bigerin. Hatina Macron ziyareta wî birêz Kak Mesûd ku serokê xwezayî Kurdistanê her hem wisa te kabul kirin û bi rastî jî bi keda xwe ewa xwe her dîtina wî li gel wê li gel dîwanê li gel serokê Kurdistanê birêz Neçîrvan Barzanî serokê yên parlament serokvezîrê parlamentoyê yên Mesrûr Barzanî û yên heta bigê jî şehîd Sûçî jî di wê malbata ziyareta wî jî gelek ew e vana mesajên gelek giring ji bi derdorê cîranê re jî ji Tirkiye re jî ji Îranê re jî gelek mesajên vekirî ne taban ew mesaj teniya têr nake yên tiştên yên herî mühim ew bû piştî 25 yên referandumê îlonê da borîn demakî referandum pêk hate di wê referandumê da ambargokî ciddî hate yê aborî li ser Kurdistanê di wê warî da şikandina ya jî rakirina ambargoyê da Emmanuel Macron rolekî wî yê giring heye û bi têkiliye wî yê nembêje Serokê Kurdistanê birêz Neçîrvan Barzanî jî têkiliyekî taybet heye di wê warî da û Macron jî di wê demê da şikandina ambargoyê li ser Başûrê Kurdistanê rolekî erenî lîstin û taybet jî ji bo hêzê Pêşmerge pêşberê yên Daişê terorîsta alîkarîkê yarmetîkê gelek qwetan ve yarmetiya xwe niha jî dubare dike tekûz dike û piştgiriya vê tiştê berdan dike. Tabii ziyareta wê di nav mileta da gelek mühim e çünkü wekî min dizanin vekşandina yê Amerîka li Efxanistanê niha şîrovetê kirin ki li Başûrê Kurdistanê temamî ji Rojhilatê Kurdistanê xwe vekşînin lê mesajê Macron gelek bi wê şêwê tê xwendin giringiya yên têkiliyên devletê Fransayê yên devleta federaliyê Başûrê Kurdistanê gelek derdikinin pêş di wê warê da gelek giring mesaj dide û vekirî mesaj didin dibe ew ji aliyê Kurda da û ji aliyê hemû dünyada bête baş bête famkirin bizanin ki Kurd hêdî teniya têkiliyê wî li gel Amerîkî ne li gel devletê din jî bi taybet jî li gel Fransa jî gelek xurt û baş e hêvî darin tabe vê hêzên vê têkiliyên li gel ew ê bikaribin hinekî jî pêşetir bibe ji wê derê di mesaja Macron da Macron bine hetana kîja serokka jî kîja berpirsê devleta çû Kurdistanê çû yeko partiya ziyaret kir tamam evkin ben mesulê devletê wek Neçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî wana ew kirin lê diçûn yekîtî didîtin goran didîtin nizam çi dîtin evê dinê didîtin lê Macron wek dewlet helwestdanî neçû tu alîkî bes berpirsa
buara runiş ava mesajeki ku edi em wek devlet ve dinarın giringiyawi bimin giringiyawi heri mazın ev bu ku Macron wek devlet li Kurdistan'ın heri u çu bes seroki wan seroki devlet ev ki devletin he buara hevdîtinê xwe rûniştinê xwe çêkir û helbet Rêzdar Mesûd Barzanî jî wek cenabê te jî got serokekî xwezayî ew jî bi wê awayî dît û derbas bû çû lê yani giringiya Macron duê de ya jî dewleta Fransa duê de Başûrê Kurdistanê wek dewlet pêşwazî dike divê em wî wisa şîrove bikin. Rastî jî wisa jî xwe yani tekilîn ki Serokatiya Kurdistanê yani Devleta Federalî Kurdistanê yên Fransayê bi taybet bê şêweyê bê merhelê de tê meşandin û mesajê vekirî jî bi wê şêweyê hatî dayîn ji ber demekî divê birasî Kurd bê dwarî de serbilind bibe û devletan federal jî rolê xwe yên pozitif yên divê mereja alî pozitif de bizekî gelek rolê xwe baş lîstin û wê berdewam dike. Îcarê ewan tabi tiştekî dinê yekê dinê jî girîng em bijin berpirsiyarên yên Yekîtiya Ewropa yên derva boralîk çûndina wî jî mesajekî gelek vekirî gelek mühim e yên ji her tiştî mühimtir evekî giringiya Başûrê Kurdistanê ji aliyê Ewropayê de jî gelek tê baş tê şopandin têkiliyê wanê aborî danûstandinê wanê aborî jî gelek ji rehatî münaqeşe kirin danûstandinê wan di wê çerçeveyê de jî çêbûye ji ber vî sedemê yehîngê warê siyasî de warê aborî de warê ahlakî de warê moral da ziyareta berolî Macron bi rastî zêde ew e zêde ciyekê xweşî ye û divê Kurd bi vê şêweyê wê binerxîne. Nokta sêmin yên CHP pir ji xwe balkêşe ew zêde balkêşe ku CHP li Bakurê Kurdistanê avakirina komara Türkiye ser tunebûna netawa Kurd çêkirin û inkar asimilasyon qirkirin bûn evê war karê wan ê yekemîn bû li Bakurê Kurdistanê bin heta em bijin 1946 bawer kir ji wê şûnda Demokrat Partî derketin da tarîxê ez baş bîram dan ne ji ber wê sedemê tarîx direk rasterast nabêjin lê hatine Demokrat Partî muhalefetê wê şûnda piçik nermû piçiktinê nabene derket lê CHP Partiya Mustafa Kemal bi her şêweyde dijberiya qirkirina netava Kurd û kêmnetevê li Tirkiye û li Kurdistanê li hemiye pêşberê wan hatiye kirin. Ji ber wê sedemê jî hatta li Bakurê Kurdistanê îro roj nasandina yên nasname Kurdî da mafê wanê Suruştî da wê xwezayî da her dem rolekî negatif lîstin rolekî wanê pozitif tune ye. Hatta em dikarin bêjin AK Parti destpêkê da têkilî wan lê Başûrê Kurdistanê herî derrexnet kir ji wana yek ew bû Partiya CHP bû yên Kemalîsta bû. Ji ber wê sedemê hatina wan du alî de ez wek ku şîrove dikim yek eger bi rastî jî li vir yek noktekî bêjim hêj ku mij bîr nekiriye tu zanî di şerê wextê ku şerê Sedam hate kirin ew çax AKP li serî bû AKP rê nede ku Amerîkî tu êva derbas bibin. Belê rast e. Yani ew çax AKP bi sedaset li dij herêmekî wisa li dij ewkekî statûyekî wisa Kurda bû ji bo wî jî wî dîtibû û nehîşt. Yani AKP ji CHP kêmtir nebû ew çax. Dana ez vî ew nezeb behsa pêvajê nakim ji xwe. AKP pişra têkiliyê xwe li gel evê çünkü de faktör Bakur li Başûrê Kurdistanê hêzên Kurd desthilatdar bû berjewendî wan û rojavayê dunyayê li gel hevdû bûn li Amerîka li gel hevdû bûn pêşmerge bi hêza xwe bi hûna xwe li Başûrê Kurdistan desthilat bû lê ew jî AKP jî vê demê dîtir ki li Başûrê Kurdistanê hêdî devleta federal mîsoger û nikarin vê tiştê tune bikin çünkü gelek pê ew bûn mijûr bûn ku evê tiştê betal bikin ê nikaribûn ew hêzê wan têr nekir. Ji ber vê sedemê jî
çarkeki ev kirin, çarkeki vegerandıneki tuş kirin, o tekili xuyên Aborî taybet yên siyasîcê li gel Başûrê Kurdistanê xurt kirin. Lê ew xurtkirinê da tu bêjî nêtekî paqij sedî sed bo berjewendiyê milletê Kurd jî hebû. Na, bo berjewendiyê xwe bû her dem hez kirin divê evê opsiyonê destê xwe da bigirin da ku bikaribin bin kontrolê wan da bibe. Niha jî evê tiştê berdewam e. Ew ji tiştekî ew nine. Lê realîtekî jî kabûl kirin, mecbûrman kabûl kirin ki Başûrê Kurdistanê desthilatdar e li ber derê wan e û tesîra wan li hemû parçeyê Kurdistanê dike û li Bakûrê Kurdistanê zêdetir dike. Ew dîtin. Goraba wî jî goraba berjewendiyê xwe jî gava bête. Lê CHP hiç nabête. Heta vê ziyarete dawiye. Vê ziyaret ku ev nine tabii ki nava CHP de gelek insanê ew jî henin. Baş jî henin û ji bo mesele Kurdî jî hez dikin kar û xebat jî bikin. Ew jî em dibînin lê polîtikayê CHP guhartinê da tune bû. Ev ziyaret evan mesajekî belki ji bo CHP bibêje ke carayê Kemîl xwe mikir bihatin û desthilatdariya Başûrê Kurdistanê nas bikin pişra jî vegerin aliyê xwe li Bakûrê Kurdistanê 25 milyon Kurdên ki li Bakûrê Kurdistanê dijî bo mafê wanê Sûrûşî karin piçekî hinek dijî ew geneltir mêze bike. Mêzeke mêze neke em ê de pêvajoya pêş me de binêrin temaşe bike. Ji ber vê sedemê gelo ev guhartine gavekî ereniye. Sedî sed ez dibêjim. Gava vêtinekî ereniye lê di paş wî çi heye, çi hesabî heye be ew jî dibe me ra derxîne zaniye. Yani tu nafikirî mîna ku ça AKP baş fikirî û berjewendiyê xwe di guhertina fikrê xwe da dît ku CHP jî bifikire û guhertina fikrê xwe ku bikar be êdî Kurdara çimkî Kurd êdî wek berenînin. Kurd êdî di nav parlamentoyê da, Kurd êdî li derû dora, Kurd êdî bi milyonan kes rayê xwe nadin dewleta Tirkiye filan û bêvan heye û li her derê jî dibêjin em Kurdin dertine televizyona dertine her derî gelo ava nabe sebebê ku CHP xwe biguhere ji bo berdewamiya berjewendiyên dewleta xwe berjewendiya evê xwe siyaseta xwe. Ew sedî sed yani CHP tevgera wî yên yekemîn ji bo berjewendê dewletê xwe ew ê bêşeke muheqeq wî dide pêşiya xwe. Ew destpêkê da ew e duayî jî dixwazin karta Kurd jî ji vir çûn teniye ji AKP re jî neyêne. Çünkü AKP bi riya Başûrê Tekilî Başûrê Kurdistanê li Bakûrê Kurdistanê sempatikî gelek ew girte. Gelekî Kurd li vê derê bi şêweyekî nêzîkî wan bû di hilbijartina da gelek jî alîkariya wan kir bi wan re hereket kirin. Îjarê evê faktorê CHP jî dixwaze ew jî bixwaze bê evê bikaribînî. Yani niha pêşiya me de hilbijartinekî giştî heye. Vê hilbijartina giştiyê da CHP naxwaze bê kartên yên Kurdî li tenya de destê AKP de bimîne û AKP vê evê kartê bikaribîne. Yani evê tiştê jî dibe gerek me bi hevdûra bibîne ûsa şîrova bike. Divê warê da dibe Kurd bi xwe ew bike û pozisyona xwe bigire. Yani milletê Kurd di warê helbestgirtinê da pir zû ew e. Yani dilteneke yew gavekî dagirker demek babêjin ew wekî bi nêtekî paqij nakî evê di nirxînê qismekî wan rastraz dikar bibe hebelbendê wan û alîkariya wan bike. Vê warê rolekî herî mezin dike bilin Partiyê Kurd a Partiyê Kurd li Bakûrê Kurdistanê bikarin helbestekî Kurdistanê bi rastî derxîne pêş derxînin zaniyariyê û bidin pêşiya milletê xwe. Partiyên Kurd vê warê de divê merhelede ne divê merhelede ew şîrovekê dinê ciyê münaqeşekî dinê. Ez vê derê piçekî em ê wernewê ez ê cardim bizvirme te divê warê de ji ber ku ez wek ew dibînim ku CHP tamam ray û hilbijartin giring e lê CHP bi xwe jî baş dîtiye ku êdî berdewamiya dagirkeriya ya ji zordestiya ya ji hikma li ser Kurda bi vî avay naçe dibe tiştekî bibe dibe guhertinekî çêbe ku dewam bike. Ji bo wî jî ez ê bizvirim li ser vî mijarê cartin ez em biaxivin dixwazim min jî gudariya keknihat bikim çimkî Kurd jî yani ava demek ye Partiyên Kurdistanê bi ew ka deklarasyona didin û şertên
acil û şertên pêşiya me ewana danîne pêşî û em ê behsa wan bikin, wan şerta bikin ku kaçiye û çinîne û filane bêvan e. Ez ê werme wê lê ez dixwazim ba kek Nihat ka çi dibêje. Belê meselê hatina siyasetmedarên navnetevî li Kurdistanê helbet yani ji bo Kurd şanaziyekî ye. Em kêxweş dibin, dilê me xweş dibe, mêze dikin demekî me ciddiyê, dixwazin ew bikin, alîkariya Kurda bikin, taybetî li Başûrê Kurdistanê. Yani divarê diplomasiyê da yani hatin ew dibe, ew jî baş in. Li diplomasî ya kemasî jî holê welatên taybetî welatên Ewropayê nikarin rasterast ya jî bêguman ew bikin. Alîkariya Başûrê Kurdistanê bikin, alîkariya Kurdistanê bikin. Yani vaxtê me ew çêkir, me pakê çêkir, em çûn geriyan, ez li wir tişkî hînbû. Bi tenê bi daxwaza me Kurda ev tişt çênabe. Daxwazên wan jî heye, welatên Ewropayê, Rojavayê Ewropayê, Amerîkayê. Yani daxwazê wan ê ewil di her hevdîtinên me da em bêjin daxwazê wan ê ewil digotin hûn pêşî li hev bikin. Niha em nizanin ji kê ya alîkarî bikin. Başûr ev problem li Başûrê hêj heye. Em bêjin di hêzên pêşmerge heye, em bêjin yani wek du hikûmet hene li wir, yek li Silêmaniyê, yek li Hewlêrê, meselê aborî da bingeha ew dewletê tune ye. Yani ev tiştane hemû pir tesîra xebatên dîplomasiyê li dinê dike û pir jî negatif dike, bi rastî jî. Yani ez numûnekî tenê bidim, meselê referandumê da yani herkes digo belkî Ewropa ew bike, alîkariya ew bike. Referandumê bike, serxwebûna Kurdistanê bikin. Lêwana ew nekirin. Amerîka jî nekir, Ewropa jî nekir. Ji ber ku wana pir baş dizanin ku Kurd ne yekdeng e. Be referandumê gelek car alîkariya hem ew Hewlêrê hem jî alîkariya Silêmaniyê kirin, pere dan, îmkan dan, bi her avayî alîkarî kirin got hêzê xwe bikin hêzên dewletê. Wê çi ji destê me be em ê ew bikin, em ê alîkariyê we bikin. Lê mêze kirin çê nabe. Yani Macron îro neçû Silêmaniyê demek ki êdî hêviya wî jî ji ew ê qutbûye, tenê çû resmî temsîlê ew ê dike, dewlet federe dike, çû wira û hat. Ew jî yani tiştekî baş e, xirab nîne. Helbet em ji wan hatin û çûyînan ew dikin, kêfxweş dibin. Li meselê CHP ev jî sürprîzekî bû. Yani ev sürprîz vaxtê hilbijartinan da hertim tê berme Kurda. AKP jî werbû, CHP dibe, vay ew partiyê nû îro Davutoğlu jî li vekirê bû, li wan dararin dixwazin ew bikin, tesîr li ser rayên Kurda bikin. CHP we jî got, CHP tarîxê da dijminê miletê Kurd e, bastî jî li ser tinabûna miletê Kurd Tirkiye ava kiriye. İmza avêtiye ew qatliamên ku li vaxtê wan da çêbûye hemû bi îmzê İnönü û Atatürk hatiye. Wan
gaveki jwan peştir avetiye divan meseleyan da gotiye katliama Dersim'e de ez dikarim özra xwe bixwazim ji miletê ji Dersim'ye lê çima CHP naxwaze. CHP hêjî özra xwe ji wan nexwastiye. AKP ji li Roboskî qetiyam kir û qet jî ezra xwe nexwest. Bele dura AKP jî yani karê xwe bi qedan tişûn da siyaseta wan jî guherî. Wana mêze kirin bi HDP ra nikarin biçin serî çûn me re îtifaq kirin û wî rêya nijadperest û faşîst hilbijartin û Partiya Kurda kirin carkî da gotin pirsa Kurd tune, pirsa Kurd çabiye biraya Kurd hene. Niha mesele CHP bir varê da yani hemsûz bû û gavekî baş e ez dibêjim. Yani hatina CHP ez pîroz dikim. Bi rastî jî gavekî baş e. Ez hêvî dikim ji vir şûn da jî wer ew bike, berdewam bike. Mêze dikim di HDP ra hevdû dibînin bi dizî bînin. Tişkî eşkere nakin. CHP partiyekî pir tirsonek e. Yani CHP ew misyona muhalefetê bîle li Türkiye bi cî neaniye. Li îro rewş hinkî guheriye. Erdoğan ketiye tengasiyê, rewşa aborî xirab e, wana dibêjin em haziriya hikûmetekî nû a sosyal demokrata bikin. Vî diyarê derketine rê û dixwazin bi Kurdera navbera xwe xweş bikin û rayê Kurda bigirin ji ber ku dizanin ku Kurd pişkirê kî bibin, kîjan partiyê bibin ew ê were ser. Wek hilbijartina Şaraderiya İstanbulê jî bû ewekin. Yani vî tiştê îspat kir. Ha ev ê ji vir şûn da jî CHP ew bikin. Van tiştana berdewam bike li vir em dikin. Yani Kurd çi helbesta Kurda çi ye di vî varê da. Ez dibêjim divê em CHP pîrîkin bêjin tevaşkiriye çûyî ra lê tu jî ha eger ji me ray dixwazî tu nasnamê Kurda û zimanê Kurda qebûl bike bêje ez ê bikim ew ê makazagona Türkiye wala ser çava em pişkirî bidin te. Yani herkes ji hêla divê ew bike bifikire. Menfaetê me li ku be em ê li wir bin. AKP vî tiştê bike em ê bi AKP ra yekê din bike em ê bi wan ra. Yani variya em dikarin minaşe jî hinkî ew jî bikin. Mesele hinkî dirêjî bikin ji ber ku bi rastî mühim e hatina CHP vî rewşê yani ew bû. Sürprizekî baş bû. Spas. Yani ku Kurd wek taraf wek Kurd wek Kurdistanî daxwazê xwe em bêjin pak de evkê xwe kongre xwe dawiyê da xalên awarte danî. Yani acil danî pêşiya xwe xalên rojane û got divê Kurd bi van xala bibin blok bibin aliyekî û li hember dewletê daxwazê xwe pêşkêş bikin û ne ku lava bikin bêjin eger hûn vana qebûl dikin em dikarin bi hev re kar bikin. Eger hûn vana qebûl nakin ew çi em nikarin bi hev re kar bikin. Yek ji wan xala çi bû statiya evkê Kurdistan bû ku Kurdistanê qebûl bikin, coğrafya wê qebûl bikin ve Kurdistan binav bikin. A du diya zimanê Kurdî di nav makezagonê da bicîbe wî qebûl bikin û partiyên Kurdistanê bira bi navê xwe li herêma xwe bikaribin siyaseta xwe bikin û dîsa otonomiya em bêjin wek Awropa û Swêd û nizam ew xwe îdarekirinê bidin herêma. Yani de hep xalê wisa danî bû pêşiya xwe û pêşkêş kirbû pêşkêşê raya giştî Kurda jî kirbû. Eger Kurd bi vî platformî bi wî ewkî
به CHP را یا جی به کیجا علیوی قبول کرد گرو به دیتنا و دی باش نبه که برانش داد پرسم تو کنیا از بیجن که از برای دخوازم او تبینی که خود گل داخیانه و AK Parti که او دست نشان کریه که نیاد کریه وی بجم نه AK Parti نبیجه ما قاتلیام لوی داره کری دولت قاتلیام کریه لدرسی بده بجه که CHP لوی داره کری CHP کریه دولت نکریه جبر وی سدم دم بیا مرا دست نشان که اگر ببیجه ام کرد ببرند بیجن واج مراد بیجن 10 دقیقه مانج بویم دوام کن زود در باز بن اری باشه نه او دکلاراسیونی که یه پارت آزادی کردستان دانی پیشی خوبه که تئوریک دانی پیشی خوب پیشکش اوی دکن از نه دکارم بجم کیجم پارتین سیاسی ین اوی لی ترکیه کی بخوازه بیت işte müzakere که بجی که ام بیت işte nas بکن ام یا nas کن برای کیجا پارتی درد که بکه از بخو من حیات خدا تجاره رای ندام بکارنامه بجبور پارلمانت از هر بجبور پارلمانت و بشغلم از رایجی بخوجی بدم لی از بی باش دارم پارلمانتر yani ین پارتین سیاسی ین ترکیه چه پیوان بگیری حیان راستی و همون نجات پرستن در مثلا کرد و کردستانی دا همون مینا هفدون جهفدو تو فرقوان شهفدو تونهیه اگر گاف که با بشن از بجم سورپریزی که گلک مزنه و دبی کرد هر انسانی که خودی عقل دبی تشکیلیا به پروسسی بکه بلا ببه سرسرات سرچه بله وقتی که مرف سیاست ترکا دی دمی های داویه دنرخینه مرف دبی ترک بخواه آنها یعنی دولت ترکیه آنها بخواه مینا جنکی بزارو که مجبوره دی زاری خود درخه مجبوره آنها دی سیاست خود بگوهره سیاست کی کل دنیا جیته ل اروپا جیته نظام چته مجبوره که وی رای دوی رای دا البته رولا کرده هه اگر کرد وان شرط خو کن هم باسکر ای آجیل دانی پیشی گوتن هم وانا قبول بکن ام وقت بلوک دوارانه کیجا پارتی دو وقت تجی گوتو دوی مرف جبوی وکری به و بقاسی که ام از شوپینم یا بقاسی که از شوپینم CHP اول دمکه خو جبوی تشتی آماده که دویجه ev pirsa Kurd di meclisê da tê çareserkirin yani bi alîkî ve partiyekî ve ya ji bi cîkî ve bi dizî ev tişta nabe dibe eva li parlamentoya hel bibe biryar li parlamentoya were girtin destûr li parlamentoya were ava kirin eger wisa be em hêvî dikin CHP dê bira wan tişta tê kerem ke em jî hazirin wan tiştê me qebûl bike wek aliyê Kurd em ê derbas bin wan re bikarbin kar bikin. Belê em werin xala piştê vî rejî ez zanim 10 deqe 15 deqe maye ez ê derbas bim. Belê mesela Covidê Covid-19 bi rastî li Bakurê Kurdistanê taybet hinek bajaran wek Diyarbekir û Wan û Derîndin êdî wisa bûye ku meriv nikare pêşiya wî bigire hefta divî hefteyê da nêzîkî 600 û nizam çend 466 zarok Covid derketine. Ji wan 466 heştê û yekê wî di nav acîlê da di ewkê da di nexweşxana da razane. Xelq gudarî nake xelq dewlet jî yani dewleta Tirkiye jî ji qet ewkê wî tune her çend dibêjin em derzî dikin û dîşa li Diyarbekirê dewlet zor datîne ser pişîşkan doktoran her hefte 5 6 hebê îstifa dikin heta niha belkî biye divî me ay dawî da nêzîkî 15-20 hebê îstifa kirine ji li Wanê jî dîsa wisa eva dê çareser bibe em nizanin lê bi rastî eger Kurd bixwe bi hemî saziyên sivîl dezgehên sivîl malbat û eşîr reîs û nizam çi heta Kurd bixwe pêşiya vî tiştî negine ji bo vîya gav navêjin ez bawer nakim ku eva çareser bibe ya jî bi awakî rihet derbas bibe. Belê. Baş em çi dikin li Bakurê Kurdistanê pak çi dike HDP çi dike çi dike Hak Parti çi dike ew dezgehên sivîl çi dikin çima kampanyakî ji bo venakin yani ew xelkê me ye ew xortanortên me ye yani divî ew ê da siyaset tune ye em çima hemû nayên cem hev
به هفرا آلیکاری خلک خناکن کمپانیا کی وناکن نابجن خلاصیا ما دواکسینه ده دوی herkes vaksine xwe bike yani eftişt ez bawer nakim devlet peşiya me bigre li wir eger xebatekî wisa merî bike ji ber ku milletê me ye yani em dikarin ew bikin yani derewê wisa derxistine ku dibêjin vaksîn merî ew dike yani nexweş dike zarok çênabe nizanim çizanim jiyana şevê qira dibe gelek tişt çîp dikin biborin çîp dikin ew canê insana buna ku Amerika wana yani Amerika te takip bike ev tişt birastî jî pir mühim e yani îro ji siyasetê jî mühimtir e divê Kurd siyasetmedarên Kurd sivîl dest bavêjin vî tiştê û bi hevra xebakî hevbeş çêkin yani pêşniyara min ev e ji min re dibêjin sê çar deqê tema yani li Diyarbekirê ya jî li Kurdistan ew tiştê ku tu dibêjî ew tiştê ku tu dibêjî têne kirin heta serok eşîr û melle û şêx û mamoste û partî û belkî ama pak xwe deheb beyana derxisiye deheb ew ka kiriye li ser wî û çarpel medya û nizanim evkê xwe sosyal da malperê da nizam li her derê di her civînî de behsa wî tiştî dikin lê dîsa jî pêşîyayî li Stenbolê do xwe pêşandanekî çêbû ê li dij vaksînayê bi nizam gotin 16,000 kes li wê bûye û dewlet jî pêşiya wan negirtiye û devê wan jî vekirî nizanim çi ava li Kurdistanê tenê nîne li ê Kurdistanê dewlet ew nake eger pêşiya bes tu çî xwe test bikî peret dî bavê min yo peret xwazin işte dünya peret dî ji bo wî jî ew keye werhasil kek baran tu jî eger dixwazî digotin bêje em derbas me ji vîya Vallahi ew de paşta rejî gelek az bûre ve wexta ve gelek kêve em maye sê çar deqê me wana niha yek ez tiştî dikarim bêjim yani bi rastî li Bakurê Kurdistanê taybet li Amedê du hevalê min yên dibistanê heyîn de niha erdû ji profil naxwazim navê wan bêjim belkî ji ber wan ji bo wan ne baş be ewan destnîşan dikirin digotin ême tirsa me êdî û qas zêde bilind bûyî ki insanên tê derê nava nexweşxanê de canjara em kar bu araseyî dertîne maske bikar naxwazin ew bikin parastinê nakin insanekî yên têgihîştê parastina xwe malbata xwe neke keskê nikare bike mümkün ne yani devlet bi darê zorê jî ev tiştê naxwaze bike û nake jî yani dibe em bixwin her malbatekî Kurd bixwe xwe xwedî derkeve zarokê xwedî derkeve derzê lêdan ji bo parastina dahatiya vê milletê mîsogerin mecbûr dibe em vê tiştê bike ez zêde ew ragibira recî zêde hêrs debe bi rastî mijarekî giring e yani dibe meriv bername taybet çêke ji bo vî li wextê me nema me wextê xwe evkê din de zêde bikaranî mijara me dinê İran jî wek Tirkiye bi drone û topan êrişî Başûrê Kurdistanê dike eva heftehayê çûyî İran du cara li ser hev bi bahaneya ku Xwedê giravî partiyên Kurdistanê ê Rojhilatê Kurdistanê li sînor hinekî çalakiya dikin cewleya dikin hûn zanin cewle hûn her du jî wekiriye cewleya dikin ji bo wî jî em êrişê wê dikin ji bo wî jî em li wan dixin bira Kurd haya wan ji wan hebe em van tişta qebûl nakin bi rastî ewana jî mîna Tirkî wana aynî siyaset e ji xwaraxistine sebeb halbuki partiyên Rojhilatê li sînor hemî bi hevra dibêjin me tiştê wisa em nakin tiştê ku em dikin em li nav xaka Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê wî karê xwe dikin li sînorê vîyanê em tiştekî nakin dewlet direw dike ya jî İran direw dike ji bo wî jî dibe em dewleta İranê rûreş bikin û dibe xelk jî bizanbe ku eva êrişa aynî mîna sebebê Tirkiyeyê ku wisa dikin ew jî İran jî eva du care divî hefteyê de êrişê Başûrê Kurdistanê dike ew jî li hember destkeftiyên Kurdistanê elbet na İran neyse hûn divî warî de tiştine lê ya balkêş PYD ya jî rêxistina ku wê ye
وی هفته ایریش بارگاه انا کسی پده کسی و هر وها ایریش کارمندن رودا وکرن دالی کی و هم دیویژنم و وقتی جوانجی پرسی وقت بره کد گوتن لباکوری کردستان گوتن ولا پاریس وی تشتیتکن ناجی دیویژن شورشگرین خورد جوان وی کاریتکن های مجیتنه براستی سیاسته کی نراسته براستی اول لدج یک کرنا هزا روجاوای کردستانه حتی هزا روجاوای کردستانه به همی او که خو نبن یک او تو تشتكيني كاربن بكن يعني ناجيجن تو ارمانجك والدولات دروجك او كي رومتين ادم بله Peki Mirzan, ha da mesela evet da yani Rojavay Kurdistan'ı da az yek tane tişteki de bejim. Yani partiyen deslatar kulübe az ne bejim çünkü dezgeki yeni devlet bunu tünelleri da xwaz ki bu sajinine hatta ir ana tüneye. Xwazibe bana deslat var bunu belki deslatar mı vandırkandına ki de servan bıkrana. Xwazi خاصني خويا داويه بيجي دبرما وزیر خاصی که تحمل ین عرب من جارپره سوی داری دکر نیوی وی تحمل هزین کردستانی لوی داری بکن تو پروبلم که آسانی که لوی داری چه نابه کرد وکی برابر هفدورا کار دکن بله زیبر زیادتر از نافذن گوتنی که بکن برابر لبرای خواه تحملی بکن ویکو لدجمنی خواه او تحملی لدجمنی خواه کرنن بچه پیرا کرنن او بکن و مساقم سلابت كذا بيجي هنا كان ناخوازن للرواية كتيا كردات شيبة واي دهوك لهوي دجار رونشتن بريار دان حتى وغيريان روجاواي وي بريار جي اوي راكرن جبركو بن باندور مانه بن باندورا PKK خلاص نبن اوي نكاربن ببن يك و ايروجي هیویا ما اوه کل روجاوای یکی چه به و ستاتوی کش با کردا آوا به لورد به آلیکاریا امریکا و دوستن ما کردان لی ما ای روژه او تشتا درد که و ارته هنکا دخوازن تلیا خو بکن نف تف بدن و نهیلن اوی چه به ای شرمزار دکن او کسین که ایرش پر نصر وان پارتی و اوان سپاسی بو تکک مرزا ولا اجي سباسي وقتين قصورين نرن وقت ما مزاق بدكو بالكي ساعات نيفادا خلاص كن لي خلاص نبو از جارك دن سباسي وهر دياجيت كم ازان ممجاب تير نبونه ان شاء الله برنامج كي دندا از يكو بگرم دي بس وقت زدن ابنا ونهاجي برا ام كي خد داتا خد شبكه مسا بجمداندي لهب نرن برای بینرین چارتل مدیا جاره که دن سپاسی میوان خود کم و سپاسی حوالی خواهی رجیت کم و سپاسی وقت کم که و حتی ها نیزی که 2 ساعتیه و گداریا مکریه به که هون عاجز ببن بمینن دخیر و خوشیه ده حتی برنامه که دن چارتل مدیا لسر برنامه خود بردوامه و لحیویا ونه که هون بشدار بن تبنیه خو و دیتنی خو ما رونی بکن و هیز بدنامه خاطره و شبا مینه خوش حتی جارکی دن